Dibê ciyê yan cihê pakî lê pîsî çi ye? Pakî yanî başbûn ne wilo? Belê. Pak. Belê. Filan keso pak û pîso ye. Filan keso pak e. Belê. Ew bi xwe pak di zimanê kurdî de yanî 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 mumtaz yanî ha pak. Carekê min ji wilo ji ji mamostakî pirsî got pak yanî weke tu bêjî mumtaz yanî gelekî qencteyî. Ê me em dibêjin pak yanî orteyî. Orteyî yanî wesatê. Na ser wesat yanî ser ceyê direyî jî pak. Filan keso pak e. Di nerîna me de no pak orteyî yanî ha. Rast, tu rast dibêjî. Belkî erê baş e ya ne baş e hewlo yanî lê pak gelekî buhayî. Îja ka a de çi bû te got cê. Dibê dibê cihê pakî lê pîsî çi ye? Rast e, rast e. Rast e yanî anaka wek anaka em ketin vê çîroka mesela kiskayê û û şênkayê û cê xweşiyê wan û cihekî xweş e û wexta ku îja heşa te binerî got wa qantirek li wê dekê rêx kiriye. Ew bêhna hanê ew keskaya hanê hemî ber çavê me ro reş dike yanî. Yanî cê başiyê cî ji cê xerabiyê re nahêle. Û cê xerabiyê jî îş cî ji cê başiyê re nahêle. Yanî tirsî hevdûn her du cî.